Xelîçe Mamed, navê min ê malê Aysun Arslan, ku bayê navê dayika min Aydan e, navê bayê min jî Mehmet e. Û sala 2015 de li Amedê ji ber sedemê tevlîbûna hevalê min wisa bandorînek ser min çêkir û ez bi wî awayî tevlî. Yani aslında ji bo modernîteya demokratîk yani yê ku di şoreşa Rojava de yani mirov dikare bi kurtayî vê bêje aslında em giştî însan jî em ji hevdu aslında pir ne dûr in yani her însan her netewek çandekî xwe heye zimanekî xwe heye û yani xwestek ew e ku li ser wî esasî yani jiyan were meşandin. Mesela tu niha meselekî mesela netew dewlet hîç ku ferq û cudatî di nav di navbera Kurd û Ereban de were avakirin. Niha mesela xwesteka me ew e yani em jî dixwazin wî tiştê xwe bikin ku aslında yani di navbera Ereb û Kurdan de tiştekî pir wisa em bêjin ferq û cudahî nîne. Yani me em jî dixwazin ku aslında di roj di şoreşa Rojava de biratiya gelan ava bikin an jî netewekî demokratîk ava bikin. Nizam xwesteka me jî ev e û em ji bona vî jî çi dest me re me heyet dayê bikin.